Opozisyonê û alîgirên partiya desthilatdar derbeya leşkerî şermezar kirin. Ev curekî hêza gel bû ya ku derbe rawestandî. Erdogan ji bo pêşxistina ecindeya xwe ya îslamî dixwaze dijberan û her hêzek din di rê de nehêle. Melda Onur, parlamentera berê wiha hizir dike ku ew hêza gel ya ku şeva derbeyê sîngê xwe daye tangan, ew hêz dîsan dê li hember îslamîkirina Tirkiyê jî raweste. Ev hewldana nehiştina endamên îslamî yên radîkal e, lê ji aliyê din ve ev xwepêşandan û bicih nehiştina meydanê ye ji bo wan kesên komareka demokrat yê sekuler dixwazin. Em bi temamî nizanîn kanê ev e ji holê rakirinek rastî ye, paqijkirineke komana xwe pê biparêzin. Onur dibêje rihên sekularîzmê li Tirkiyê kûr dahêlayî ne. Ew wiha hizir dike ku cihê welat di navbera cîhana îslamî ya Rojhilat û Ewropa de Gerentî ew e ku qet Tirk dewleta îslamî napejirînin. Şeyi biliyorlar yani. Ew rewşa welatên ne sekuler li herêmê dibînin. Li aliyekî ew qet naxwazin ev welat wekû Iraqê û Sîriya û Îranê lê bihêt. Ji ber ku rewşa wan welatan diyar e. Lê ji aliyê din de ew dîsan azadîxwaziyek weke ya Ewropa jî naxwazin. Erdogan dibêje nifşên oldar li Tirkiyê pêş ketine, ew pêşengiya avakirina mizgeftan dikin. Hîlal Qeplan yek ji wan kesa bû yên ku li ser pira Bosfor şeva derbeyê pêşiya tangan girtibû. Ev pir ji bo min ne heman pira berê ye. Demê lê dinerim, tê bîra min ku mirov li wir mirine. Ez hez Stenbolê dikim, lê dîsan ji bo min ne heman tişt e. Nivîskara naskirî di rojnama alîgira Erdogan de dibîne ku niha ew îro pitir hest bi azadiyê dike ji salên derbasbûyî. Yasaya dema Ataturkê heta niha nedihişt jin serpêçayî li hin cihan û di ofîsan de kar bikin. Bi nerîna min, jin bi hêz di nav karî de ye. Di her cûre karekî de, jin hene di perlemanê de û li cihên din. Hevkariyek bi hêz ya bi jinê re hatiye afirandin, mafin baş bi dest xistine, ev ne bi tenê bi rêya sekulerizmê bi cî tên, ez wiha nafikirim, ez di tamtirsa wê de difikirim. Pira Bosfor, Ewropa û Asya ji hev cuda dike. Tirkiye cardin li serê duryanê ye. Hewl dide nirxên rojhilatî û rojavayî bi hev re girê bide. Necî Balayî, Dengê Amerîka.